بریز کارت دەستپێکی دەدوخوازم بریز کارت شتە بپرسم زانی ڕۆڵا دەنگدەرین کورد gelek zêdeye li Tirkiye İstanbul, Ankara, Antalya, Mersin, Adana jî heta gelo divê hilbijartinê de rola dengderên Kurd çi dibe ji bo hilbijartina şaredariyan? Fermo birêz kart. Öncelikle teşekkür ediyorum. Destpêkê spas dikim bo ji bo temaşevanan, ji bo gelên me, gelê me hemûyan bi rêz silav dikim. Bi rêz Cemal ji bo wê ji bernameyekê xweş hêvî dikim. Türkiye'deki yerel seçimleri Hilbijartinên herêmî ku li Tirkiye tên kirin di serî de em İstanbolê di serî de İstanbol, Adana, Mersin, Antalya û li İzmîrê jî wek her wiha Muğlayê dibe em berçava em ji berçavan derbas bikin. Em karin wek li Anatolya navîn de warê Konyayê de jî bigirin dest ji ber ku li Konyayê nüfuseke zêde ya Kurdan heye. Elbette o helbet derbarî wan bajaran ez ê yek bi yek nirxandina xwe bikim lê ez dixwazim bêjim ev hilbijartin û berdewamiya wê pêşhata herî giring ew e ku pêngavên çêkirina destûreke nû ye. Li ser vê bingehê jî ez dikarim bêjim ku qasên agahiyên digên me û qasên ku di raya giştî de cih digirin proseyeke nû ya çareserî lêgerinekî wiha heye. Ez wek welatiyekî komara Tirkiye û wek hemwelatiyekî Kurd dibêjim proseyeke nû ya çareserî dê min dilxweş bike. Ez ê bextewar bim lê pirsgirêk ev e ev proseya çareserkirinê û hevdîtinên wan dibe di navbera du partiyan da neyê kirin her wiha li pişt deriyên girtî neyên kirin bin banê parlamentoya Tirkiye û li pêş çavê gelan raya giştî û bi gihandina zanyariyên rastaqîne divê were meşandin hêviya min ev e ku Dem Partî û partiya ku nûnertiya gelê Kurd dikin divê proseyê da careke de nekevin şaşiyekî nû nekevin nehêlin ku dîsa AK Partî gelên me bixapîne. tercümesi yapılsın, devam edeceğim ondan sonra. Ebra tercüma vê werger bê kirin ez ê berdewam bim. Belê birêz kart dixwazim bizanibim Dem Partî nûhal va bajarê ku me behs kirî dê bi serê xwe bike vê hilbijartinan de. Gelo ev yek dê tesîrê li şaredariyan bike bi taybetî ji wê ku pêştir CHP bûn? Şimdi şöyle efendim, tabii burada ben li vê derê di navbera du partiyan da diyalog heye lêgerine diyalogê heye her wiha li gel ku CHP newêrek nêzik dibe herçend persist nêzik dibe ez van siyaseta van nêzîkbûna rast jî nas bînim ez dibêjim divê CHP bi awayeke vekirî û wêrek û durust nêzik bibe ji xwe ez vê dizanim eger wek CHP eger hûn derbarî pirsa Kurd da nêzîkatiya xwe bawayekî bawer bigînin gelê
Kurd û ne bikaribin xwe bigrin İzmir û Edirne û Diyarbekirê jî. Kaydımı Ez divê warê de nêzîkatiya rêveberiya CHP rast nabînim. bu bağlamda Li ser vê bingehê sınırlı da olsa parti her du parti CHP û Dem Parti di nava diyalogekî sînordar dane li dîsa ji ez vê erênî dibînim rast Belê. dibînim orada û baweriya min ev e li wê derê welatiyên ku deng Belê. didin Dem Partiyan jî yên ku didin CHP di encamê de ew ê bi awayekê xwînsar nêzik bibin rastî nêzik bibin hangi anlamda û ji bo tîfaqa Tirkiye ji duwarê demokrasî aştiya navxweya Tirkiye yeni Belê. demokratik bir süreci ji bo destpêkirina proseyeke nû ya demokratîk dengderên Dem Partî û dengderên CHP jî ez bawerim bi erênî nêzik bibin Belê. û dê piştevanî bo Ekrem İmamoğlu bidin Belê. û ez dixwazim vê bêjim. Gelek spas bote bi rêza tîlakart ji Ankara'ya gelme.